Temaşevanê me operasyona xurtkirina ewlehiyê di roja xwe ya heştan de dewam dike. Ji bo bêtir em nas bikin ka di roja heştan de çi qewimiye, ev operasyon gihiştiye ku de kîjan bajarok hatine kontrolkirin, hîn jî xebatên paqijkirinê û kontrolkirinê li ku de berdewam dikin. Wê birêz Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPK di ya telefûnê re beşdarî beltûna me bibe. Birêz Siyamend dema te baş be, ji xwe ev heşt roj in bê navber ev operasyon li Dêra Zorê berdewam e. Em dixwazin nas bikin îro di roja heşta de çi qewimî, kîjan bajarok ketine bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk qesede hîn jî xebatên paqijkirinê li kwî de berdewam in. Dema xweş bê, hemû temaşevanan xweş bê. Operasyona xurtkirina ewlehiyê li herêma Dêrezorê roja xwe a heftemîn îro derbas kir. Şer û pevçûnên ku ê niha diqewimin ji xwe hemle piştî çar rojê xwe û derbasbûna ew çeteyên ji milê rejîma Şamê ve ku derbasî milê rojhilatî Çemê Firatê bûbûn û bi taybet li hinek bajaroka xwe cî girtibûn. Li Zîban, li Şihêl, li Hecî û her wiha xwestin ku êrîşî hinek saziyên Rêveberiya Xweser bikin, her wiha saziyên avê, saziyên petrolê û her wiha êrîşkarên ku êrîşî hêzên me kirin. Hêzên me niha hewl tê ku wê herêmê bi taybet ji milê Sêra ve milê Şihêl ve ku li wê derê operasyonekî berfireh hatiye destpêkirin û ku li wê derê ana xebat û paqijkirinê li wir têne meşandin. Em dizanin ku ev operasyon bi armanca ku çeteyên DAIŞ'ê ku ji herêma Dêrezorê bêne paqijkirin lê piştre jî derbasbûna wa kesên em bêjin girêdayî ew kesê ku bi navê Newaf El-Beşîr ku bi xwe zilamekî rejîma Şamê ye û hinek îsabatên û hinek çekdarên ku ê bave girêdayî ku xwestin li herêma Rojhilatî Dêrezorê tevliheviyê ava bikin. Ser vê esasî ana hêzên Esedê hejmarekî baş mezin li wê derê dest bi operasyonekî berfireh kiriye. Hemû propaganda ku niha tê kirin bo hinek cihên ku ji destê wan de ne an jî weke nîşaneya heremên gund an bajarokên ku ji destê wan de ne helbet ev hemî rastiya wê nakê nîne. Tevahiya heremê di destê şervanên Esedê de ye. Lê wek bi rengê grûp û tîm tîm Jîna xwe tavêjne jîna ber wê nakê nêzî van hat amil barê. Baş e birêz Siyamed her kes dizane ev operasyon li ser daxwaza rûspiyên deverê hatiye destpêkirin. Lê gelek aliyan hewl dan van bûyeran veguhezînin fitneyekê yan jî şerekî erebî kurdî. Kê li dû vê yekê bû, armancên wan çi bûn û ev hewldanên wan gihiştine kwî de? Helbet armanca operasyonê paqijkirina heremê ji hinek ew îsabat û micrimên ticarên muxedirata bû û her wiha şerên DAIŞ'ê yên peşertî bû û serrastkirinekî nû ji bo herêma Dêrezor bû ji ber ku gelê wê nek êdî pir êş kişand ji va kiryarên xirab. Ê ku hişt ev rewş ku niha em tê de jiyan dikin û hewl didin ku li ser xeta taîfî, qewmî, netewî, li wê dirê qîr dikin li ser malper û menasatê ragihandina xwe de, helbet ew kesên girêdayî rejîma Şamê ne, kesên bi navê Dîfa El-Wetenî her wiha hinek mîlîşyatê Îranê ê ku li wir xwe bi cih dikirin û ji xwe vinakê hemû piştgiriya dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê nakê li herêmên dagirkerî de. Em niha dinerin li çar aliya êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûrî, li Eyn Îsa şer û pevçûn êrîş zêde ne, li herêma Tirtem û Zerganê li wir êrîş zêde ne, li Minbicê êrîş zêde ne, em niha tevlîheviya Golderezorê dibînin. Ev tenê yek tiştê diyar dike ku niha tiştê got qewimê ne tiştekî ji xwe ve hatiye avakirin an ji xwe ve hate derxistin, ev nakê pêlanekî bi tensîq, bi textît hatibû amadekirin da ku vê planê bi ser bixin. Lê em bawer in, baweriya me bi gelê me ye, baweriya me bi qebîle û eşîre û hemû pêkhateyên ereb û ê kurd heye û di serî de hêza ku parastina veqa netewa dike, parastina veqa mukewînata dike, ew jî YPG, YPJ Qesedê ye. Encex ev ê karibe ku plan û plansaziya wanakê xirab bike û em li ser erdê jî dibînin ku çawa hemû êrîşên wanakê vala hatin derxistin. Baş e birêz Siyamed gelek bajar halê hazir piştî ku ket bûn bin destên wan grûpên ku xerakirin dikirin. Piştî ku hatine razgarkirin gelek dîmen hatine belavkirin saziyên xizmeta ku milet dikirin ew sazî meselen mîna ê avê bin kahrebê bin gelek amûrê wê hatine dizîn û hiştine ku ji xizmetê derkevin yanî. Yanî armancên wan çi bûn? Ev grûpên çekdar û çete ê ku derbasî wan alanan bûn hinek vîdeoyê kişandin û ji xwe li ser sosyal medya û ragihandinê hate diyarkirin ku di wan gunda de an di wan bajarokan de çiqas xirabî û talanî û dizî kirin. Helbet hêzên me ê asayîşê li wir hebûn. Lê ji bo ku şer û pevçûnên giran di wan herêma de çênebûn, neçariyek çêbû ku hêzên me qedemekî xwe paş de bikişênin da ku ti ziyanên canî ji gelê herêmê re dernekeve. Ê helbet ev jî wek firsetekî bû ku wê diziyê wê talanê bikin. Ew bi xwe nemûneyekî ne nû e ji van çeteyan re. Di dirêjaya 12 sala krîza Sûriyê a ku derbas bû cihê ku derbas bûnê de her em bêjin sembola wan a kê dizî û kuştin e. Lê ji ber ku hêzê me karibe bi baldarî û bi rengekî profesyonel, bi rengekî îhtîrafî nêzîkî vê mijarê bibe, xedemekî xwe da paşkirin da ku karibe rewşa herêmê baş bixe kontrolê de û ji xwe di her du rojê derbasbûyî de jî em bawer im hûn dişopînin ku gelek cihên û deverên ku qaşo digotin wa em lê ne anha di destê şervanê me de ne û operasyon hêdî hêdî jî pêş de diçe. Baş e di dawiyê de dixwazim tu yekê bêje niha gelek nûçe gelek vîdeoyên derew têne belavkirin ji bo ku her kes bi wan yekê behwer neke yan jî gereke ku bişopînin yan jî gereke kesên ku hakimin yan jî xwedî biryarin taybet êlên erebî şêxên eşîreyan helwesteke çawa gereke li hemberî vê yekê nîşan bidin birêz Siyamend. Yanî em diriya qenala we re em dikarin vê bangê bikin bi taybet ji bo gelê me, ji bo pêkhateyên gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî giştî li wê propaganda îlamî a ku di mangên çeteyên DAIŞ û MÎTA Tirk de tê belavkirin, pêwîst e em wan bawer nekin. Em menasat û û cihên bûyerên ku cihên resmî têne ragihandin em wanakê esas bigirin û ew dixwazin di ya şerekî taybet re we em wek fitnekê ava bikin hem jî wek metirsiyekî bixin dilê gelê me de. Em dizanin ku Bakur û Rojhilatê Sûrî eger em îro temaşe bikin li Sûriyeyê giştî gavekî an jî postekî paqij û aram hebê ew der jî herêma ku di bin destê Qesedê de ye yan ku Qesedê îro diparêzê. Ji ber wê yekê bila baweriya wan jî bi Qesedê YPG, YPJ baş xurt be ku dikarin vê krîza ku niha bi hewl didin ku ava bikin, helbet em li hemberî wê nake jî tekoşînekî bê hempa em ê bidin meşandin û li ser erdê û meydanî jî ev nake hemû tê xuyakirin. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPK derbarî operasyona xurtkirina ewlehiyê de ku heşt roj in li Dêra Zorê tê birêvebirin beşdarî bultena me bû spas ji bo te.